Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatî Sûriyê eşkere kir ku di nava çend saetan de ango îro li gundewarên Dêra Zorê du êrîş pêk hatine. Li gor ku fermandariya ragihandiye di encama van êrîşan de endamekî wan birîndar bûye. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku îro saet yek û nîvê nîvro komeke terorîstan li ser motosikletekê gule li bendekî kontrolê hêzên ewlekariya hundirîn li çerxereya El Attal a di navbera bajarokên El Bisêra û Şihêl yên Dêra Zorê de barandine. Hêzên ewlekariyê da zanîn ku Endamên wan di cih de bersiva jêdera guleyan dan û êrîşkar reviyan. Li hêleke din jî li bajaroka Zîbanê ya Dêra Zorê saet 11 sibehê du çekdarên terorîst li ser motosikletekî rasterast gule li navenda hêzên ewlekariyê barandin di encamê de endamekî wan birîndar bû. Hat diyarkirin ku hêzên ewlekariyê di cih de dest bi lêgerîn û şopandina sûcdaran kiriye da ku wan radestî dadgehê bikin. Doh jî hêzên ewlekariyê ragihandibû ku du êrîş li Dêra Zorê li dijî wan pêk hatine û di encamê de çar endamên wan birîndar bûn.